Dîroka Rojhilata Navîn bi qasî qada şer û pevçûnê ye, di heman demê de malavaniya aşîtî û neteweya demokratîk e. Serhildana gelan a ku 2011 Tûnisê dest pê kir, bû pêl û balavî tevahî Rojhilata Navîn bû. Ev serhildan bû hêviyeke ku ew ê çaranûsa gelên azadîxwaz bide guhartin. Di vê geşedanê de gelê Kurd ku xwedî mîrateya têkoşînê bû, xwe di vê pêvajoyê rêxistin kiribûn. Ne tenê xwedî hebûna xwe, di heman demê de hebûna neteweyên dîn yên ku li ser vê erdnîgariyê wek Ereb, Suryan, Turkmen, Çerkez û Asûriyan jiyan dikin jî xwedî derketin. Gelê Kurd li dijî pergala netew-dewletê ya ku hebûna xwe li ser îmha, înkar û qirkirina netewên cuda de dibîne, nûnertiya neteweya demokratîk dike. Gelê Kurd li gorî xweseriya herêmê di warê parastin, perwerde, aborî û cîvakê de xwe rêxistin kir. Gel bi hêza xwe ya leşkerî, siyasî û dîplomasiyê jiyaneke hevpar û aşîtiyane ya neteweya demokratîk jiyanî kirin. Gelek neteweyên cuda hebûna xwe di nava projeya pergala neteweya demokratîk de dibîne û dixwaze vê pergalê gerdûnî bikin. Yek ji wan neteweyan neteweya Dûrziya ye. Baş e, lê Dûrzî kî nin? Çi bawer dikin û li ku derê jiyan dikin? Civaka Dûrziyan ji neteweya Ereb e. Her wiha ji ola Îslamiyetê ji mezhaba Şîî pêşketiye. Bingehên sereke yên baweriyê yekbûna Xwedê, vêjîn û bêdawiya giyanê destnîşan dikin. Dûrzî li Sûriyê, Lubnan û Îsraîlê dijîn û bi hevgirtina xwe ya civakî, çandî û siyasî tên nasîn. Li Suweyda bi çiyayê Cebel El Dûrz, Çiyayê Dûrzî tê nasîn. Ji ber ku azadîxwazên Sûriyeyê yên li dijî mêtingeriya Fransayê şer kirin, hembez kir bû dendika Şoreşa Mezin a Sûriyeyê. Û sala 1925 an ku bi fermandariya Sultan Başa El Etrêş dest pê kir û piştî wê şoreşê Sûriyeyê serxwebûna xwe bi dest xist. Ji bo jiyaneke serbixwe û azad civaka Dûrzî jî wek gelê Kurd her tim di nava lêgerînê de ye. Di roja me de ji ber lêgerîna xwe ya azadiyê civaka Dûrzî di bin gef û êrîşên mezin de ye. Piştî ku desthilata HTŞ'ê Şam bi dest xist, gelê Dûrzî li ser esasê ku desthilatekê cîhadîst naxwazin û daxwaza rêveberiyeke xweser kirin, çeteyên girêdayî HTŞ'ê zext û êrîş birin li ser civaka Dûrziyan a li Siweyda, Quneytra û Ceremana. Li ser vê esasê ku Dûrziyan dev ji vê daxwaza xwe bernedan, bi avakirina Meclîsa Leşkerî ya Siweyda re xweseriya xwe îlan kirin. Di dîrokê de civaka Dûrzî ji bo nasnameya xwe ya xweser, azad jiyan bikin her tim di nava têkoşînê de bû. Gelek caran li dijî feraseta ku netew-dewletê serî hildaye. Pêşengiya van serhildanan re jin û ciwan roleke sereke dileyîze. Di roja me de jî ji bo parastina nasnameya xwe gelek jin beşdarî nava Meclîsa Leşkerî bûye. Ev beşdarbûn bersiveke ji desthilata HTŞ'ê ye ku di her warê jiyanê de hebûna jinê tune dihesibîne. Ev daxwaza civaka Dûrziyan, Mîta Tirkan û desthilata HTŞ'ê xist nava tevgerê. Mît û HTŞ'ê ji bo ji terikandina daxwazê Dûrzî û vegere ser fereseta xwe polîtîkaya parçe bike. û rêve bibe xistiye meriyetê. Ji bo parçebûyîneke di nava civaka Durziyan de ava bike û karibin serweriya xwe li ser Siwêda bikin, plan pêşniyarî desthilatdariya Şamê re kiribû. Dixwazin bi riya hin şêxên ku bi desthilatdariya Şamê re dixebitin de bêxe meriyetê. Ew şêxên ku hevkarên HTŞ'ê li herêmê tevlihevî çêbikin ku hinceta destwerdana HTŞ'ê li ser civaka Dûrziyan çêbibe. Lê civaka Dûrzî dost û neyarên xwe bi tecrûbeyên xwe yên dîrokî baş nas dikin. Ji bo xurtkirina xwe ya Meclîsa Leşkerî ya Siweydayê û daxwaza xwe ya Rêveberiya Xweser de israr in, civaka Dûrzî û gelên li herêmê bi projeya Netewa Demokratîk de li tevahiya Sûriyê û Şamê xwe bi rêxistin û bi hêz nekin, nikarin ewlehiya xwe biparêzin.